dünyaya Türkiye var dedi. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan beşdarî Akademiya Teşkîlata AK Partiye ya İstanbulê bû. Careke din di gotara xwe de tekezî li ser serxistina pêvajoya çareseriyê kir û peyameke zelal da aliyên ku hewl didin pêvajoyê asteng bikin. Şunu herkes bilsin ve anlasın. Bila herkes veyeke bizane û tê bigehe ew aliyên ku bi dehan salên fêrî weyekê bûne ku siyaseta navxa û dervaya Tirkiye bi darê terorê dîzayn bikin, bi eşkere dibêjim vê carê hewildanên wan valane. Bi îzna Xwedê ji vê derê veger nabe û berdêla wê çi be bila bibe em rê nadin rewşeke wiha. Biz böyle bir duruma ne pahasına olursa olsun izin vermeyeceğiz. Lê li aliyê beramber PKK ku biryara xwe helweşandinê daye û grûpeke wê ji 11 Temmûza îsal ve çekên xwe di merasimekê de şewitandine. Ji bo pêvajoyê li benda pêngavên pratîkiyên dewletê ye. Divan mijarê da bi rastî gav ben avêtin. Endamê Komîteya Rêveberiya PKK Murat Karayılan di peyama xwe ya ji bo Festîvala Çanda Kurdan ya Navdewletiya Dortmundê de banga avêtina gavan li dewleta Tirkiyê kir. Me çek çewtan. Ev ne tiştekî hesanî ye. Ger ku em stratejîk nêzîba pêvajoyî nebûne, me wisa nadikir. Ji bo we dibe di serî da dewleta Tirkiye û dûra her kes ciddiyetê me bibîne. Rêberiya me ji bo ve biryarê stratejîk girtiye. Em jî li pişt wî ne. Fakat dibe va derheqê da nêzbûneke bi berpirsiyar hebe. Bi rastî gavên ciddî ben avêtin. Em bizanim ku em bi rastî di qonaxeke aştî kevine. Hewceyî bi ve heye. Gotinên serkirdeyê PKK Murat Karayılan di demekê de ne şîûrmendê Serokkomarê Tirkiye Mehmet Uçum roja yekşemê di nivîsekê xwe de behsa qonaxa derbasbûniya pêvajoya çareserî û çekdanîna PKK kir û got ku ji bo wê qonaxê dikare yasayek demkî taybet û yekane bêamade kirin. Uçum tekeskir ku di vê yasaya derbasbûnê mijarên pêwîstiyên weke beşdariya jiyana civakî û aborî, huquqa yekbûnê, huquqa ceza û înfazê û huquqa civakî li xwe bigire û pêwîst dibîne ku ew yasa bi lez û bi lehevkirineke berfireh be. Ferdî Sak, Rûdaw.